Rastî biryarek biryareke gelekî girîng e. Ew xwe biryar bike çikî texîr jî hate xwe gelek dema pêş de berî niha bihatena. Wextê ku biryar berî niha hat belkî îhtîmala ev komkujiyê ku çê dimekî meseletê Kobanê, meseletê Hesekê Til Temar belkî ew jî çê nebûbana. Ji ber heta dibêjî wextê ku welat dikeve herbê de bi hêcetê bi hacetê hêza ye. Û vê gavê jî hêzê me Kurdistanê ew pêşmergê Rojavayê li Başûr hatine tedrîbkirin û amade ne vê gavê eyn dibêjim canê xwe di bo welatê xwe de şer bikin û ew cihê serbilindiye çi însanî heye ku di ber welatê xwe de canê xwe bidê û malê xwe bidê û her tiştê xwe jî bidê. Bi rastî ev biryareke gelekî muhîm bû û gelekî xweş bû di mesleha miletê Kurd de hatiye û em gelekî kêfxweş in bi vê biryarê. Çiku Pêşmergê Rojavayê Kurdistanê tedrîb kirina ev çar sal e li Başûrê Kurdistanê û gelekî bihêz bûna û hacetî Rojava bi hacetî waye bi rastî ke dîfaê ser wa bikin, dîfaê ser miletê xwe bikin û ew jî ji heqê waye herin dîfaê ser miletê Kurd di Rojavayê Kurdistanê de bikin. Ez gelekî bi kêfxweş im û min menî dikir zû baye ne dereng baye û pêşmergeyê me yê Rojava dakevin Sûrî, Qamişlo û Hesekê. Ev biryare xitwekî gelekî baş e û gelekî giring e jî wextê tebeniya ew xwe gelek e mirov nebêje tebenî çunku pêşmergeyê evên navê wan leşkerê roj yê Rojavayê Kurdistanê Dîsanê ewa we piraniya we hemî xelkê Rojava ne yanî şebabê ku ji eskeriyê bazdane hatine. Ez bînim xitwekî gelekî baş e û înşala nêzîktirîn nêzîktirîn dem jî derbas bê Rojavayê Kurdistanê û her cihekî ku bixwa ku şaşîtîk tê de hebe ku metirsiyek tê de hebe wê wê mentiqê muhafaze ser bikin. Û mixabin gelek tesrîhên ne baş qîbelê PYD'ê ve tê gotin jî ev tesrîhê ne rastî em şermezar dikin. Wextê dibêjin ev mirovin ev pêşmergeyê ne û îro me gelek tesrîh dîtin dibêjin pêşmergeyên navê ev ê navê wa pêşmerge. Ew vane gelekê vê axaftinê nebêjin. Çunku ew xwe pêşmerge ne û ji ber muhafaza ser menatiqê xwe yê kurdî bikin û ser dîsanê cihê wa û gundê wa warê wa ye.